Xezalok û delalok çîroka Kurdî hebû tu nebû. Carek ji caran rehmet dide û bavên guhdaran. Bizinek hebû bi hemlê bû. Xwedê cewikek taye. Bizinê naviyekî kir Xezalok û naviyê din jî kir Delalok. Dayika wan ve xist malê de û ji wan re got. Ez ê biçim çêrê. Heta ez werim ji kesekî re derî ve nekim. Dema ez pepkê xwe şanî we bidim, derî ji min re vekin. Heqê ez pepkên xwe şanî we nedim, ji kesekî re derî ve nekim. Bizim re dibe ser xwe û diçe çêrê. Gur jî pê dihise û tê mala wan. Li derî dide. Xezalok dibêje, ka pepkê xwe şanî me bide. Gur pepkê xwe şanî wan dide. Xezalok dibêje, ev diya me ye. Delalok dibêje, na, ev ne diya me ye. Xezalok dibêje, ka binêre, ev ê pepkên xwe şanî me dide. Delalok dibêje, walla, ev ne diya me ye. Lê Xezalok dibêze, diçe derî ve dike. Çawa diçe derî ve dike, gur dikeve hundir. û tê her duya li ser hev dixwe. Xezalok jî dixwe û Delalok jî dixwe. Gur derî li pişt xwe radide û mala wan diçe. Diya karikan tê ber derî. Li derî dide. Li tu kes derî ve nake. Dibêje. Xezalok, Delalok, derî jî diya xwe vekên şîr hatiye. Guhana giya malî ber dîdana. Li tu kes derî ve nake. Radibe ser yekî boçekî. Li derî dide. Derî diçe serê malê. Dinêre. Ku ne Xezalok û ne jî Delalok li malê ne. Ji cîranê xwe dipirse. Kê Xezalok û Delaloka min xwariye? Cîranê wî dibêje. Walla, gur hatiye xwariye. Bizim diçe li ser banê gur dimdim dike. Gur dibêje, ev kê li ser banê min dimdim dike? Jina min hevîr dike, kurê min tîtînê çê dike, pîrika min nexşê çê dike. Ez jî guhê xwe bidim. Bizim dibêje, ez min ser banê te dimdim dikim. Di Xezaloka min û Delaloka min xwariye. Gur dibêje, min nexwariye. Nexwê, were em biçin cem malê Sileyman. Radibin ser xwe, diçin cem malê Sileyman. Derdê xwe ji malê Sileyman re dibêjin. Malê Sileyman dibêje, em ê dîranên gurt hemûyan bikişînin û em ê ev ê berdin meydanê. Qilewçên bizinê jî tûj dikin û wan berdidin meydanê. Bizim boçekî liskê gur dide. Dema boçekî liskê gur dide, Xezalok û Delalok ji liskê gur derdikevin. Diya wan dibêje, hûn çûbûn ku derê? Xezalok û Delalok dibêjin, em çûbûn mala mamê xwe